Ev dîmenên hûn li pişt min dibînin ya jî li kêleka min dibînin tîma futbolê ya Efrînê ye li Almanya tîmeke gelekî mezin e. Doh me jî behs kiribû doh li Almanya şampiyona yekem ya futbolê ya Rojava birêve çû. Di wê şampiyonê de yanî di wê lîstikê de Sê tîm beşdar bûn, li hemberî hev lîstin. Tîma Efrînê bû, ya Qamişlo bû û ya Kobanê bû. Yanî min weke yekî kesekî ji Kobanê min hez dikir tîma Kobanê bi ser keve. Lê dilê min bi hemû tîman re ye bêguman. Tîma Kobanê bi ser neket, ya Qamişlo bi ser neket. Efrîn bû Şampiyon Efrîn bû yekem. Du hejmareke mezin ji Kurdên me yên li diaspora bi taybetî yên li Almanya dimînin berê xwe dane stadyomê û li wê maçê temaşe kirin. Maçeke gelekî cuda bû. Peyamnêrên me li wê derê bû, kameramanên me li wir bûn. Pîroz be temaşevanên hêja. Li tîma Efrînê pîroz be. Û ev edî wê bibe tradisyonek salane wê çê bibe. Yanî salane wê lîstikvanên me yên futbolê, tîmên me yên futbolê, klûbên futbolê edî wê li hemberî hev bilîzin. Edî kî bû şampiyon. Dîmenên wê serkeftinê hene ji me re hatine lê temaşe bikin. Xelk serkeftina tîma futbolê ya Efrînê pîroz dike. Efrîn min got bû şampiyon. Bi yekemîn car e ku her sê tîm tên li hember hev dilîzin. Min got sê tîmên Efrîn, Qamişlo û Kobanê li hevverî hev lîstin. Tîmayê Rûdawê jî li wê derê bû. Peyamnêra Rûdawê Mey Dost li wir hazir bû raportek amade kiriye lê temaşe bikin. Vê yekşemê yekemîn şampiyona Kûpa Rojava li dar dikeve. Li herêma Nordrhein-Westfalen a rojavayê Almanyayê tîmên sê bajarên Kurdî li hev kom dibin, Efrîn, Qamişlo û Kobanî. Û ji ber vê şirovekaran navê Newroza Werzişî lê kiriye. Yê ku li vê lîstikê temaşe bike dê bibêje ev projeyeke ku bi salan hatiye amadekirin. Ew bawer nake ku ramana vê qehremaniyê tenê berî sê mehan çêbû û amadekarî jî tenê berî mehekê dest pê kir. Tîma Efrînê li diyasporayê û Înîsiyatîva Vejîn bi hev re li ser vê yekê kar kir. Rojavayê Kurdistanê yekîtî çêbû, kêfxweşî çêbû. Me dixwest em vê yekîtiyê û vê kêfxweşiyê bêne vir jî bi rengê sporê. Ji ber lo me ev tiştê hanakê bi hev re li der xist û me soz da ku em pêk bênin. Plana me werê me îsal Rojava çêkir lê em Kurdistanî ne. Plana me werê Kopa Kurdistanê ye. Ku tê de gelek tîmên Kurdistanê ji Bakur, ji Başûr, ji Rojhilat, ji Rojava jî tê de bin. Sponserî ji bo çalakiyên weke vê qehremaniyê gelekî giring in û alîkar in ji bo lidarxistina wan. Sponser jî bi kêf û ji dil dibin alîkar. Em îro bi navê Koma li vir in. Koma rêxistina Koma ew jî rêxistineke civakî ye û bîtir karî xwe halê honerê de ye. Bi rastî Festîvala Kobanê rêva dibe û Festîvala Efrînê û hinek çalakî mêdin hene. Hîro jî me xwest em sponserê vê rojê bin ji ber ku futbol ew jî lîstokeke hene girîng e ku em pê re bisekinin. Û hîro wek hûn dibînin rengê Kurdistanê hemî li ve derkêne. Temenê lîstikvanan hemî di navbera 18 û 30 salî de ye. Ji bo vê qehremaniyê ew ji tîmên xwe hatine hilbijartin da ku li diyasporayê ji bo bajarên xwe li welêt bilîzin. Hêviya min ku em lîstikê baş bilîzin, ku em gişkî hevaltixî bilîzin û kî vexwe hemû bajar ê bajarê Kurdistanê ne bes ez bêjim ke Kobanê vexwe. Gelek kes hatine ne bi tenê piştgiriya tîmê bajarê xwe bikin lê bibin mêvanê yekemîn Kupa Rojava li diyasporayê. Bi kelecanî li lîstikan temaşe dikin û dibêjin ku hestekî gelekî cuda ye ku îro beşdar bûne. Gelek spas. Bi xêr hatî qenatê Rûdaw. Em gelek kêfxweş in. Hema li vira carê yekemîn tiştek wilo çêdibe li bajarê Elmanya û em pir kêfxweş in û ekîda dixwazim tîma Efrînê vexe. Hema dil yek e bes hema dixwazim Efrînê xwe wê şimê me cilê kesk xwe kiriye. Pir kîf kir leno firqa reqisî û ewel şî elem rakirin. Yanî em dixwazin li vir li Elmanya hemû hemû zarok tiştê hona zanibin milo hindo nebin. Lîstik hîn berdewam e, hîn jî xuya nake kî wê di vê qehremaniyê de bi ser bikeve. Bêguman her lîstikvan îro dixwaze tîmê wî bi ser bikeve. Lê belê di heman demê de dizane ku serkeftina kê be jî serkeftina hemî Kurdan e. Li vê qadê jî îro Kurd bûne yek dest û yek dil. Meydos, Rûdaw, Emsdetten, Almanya.